Çawa Efrîn bi darên xwe yên zeytûnan navdar e, Kobanê jî bi darên xwe yên fistiqan gelekî navdar e. Cotkarên Kobanê yên fistiqan dibêjin îsal berhema fistiqan gelekî baş bû lê erzan dihate firotin. Vê yekê jî xwediyên darên fistiqan dilgiran kir. Sala derbasbûyî her kîloyek fistiq bi derdora do sê heta çar dolarên Amerîkî bû, lê îsal bi derdora dolarek û nîv û du dolaran e. Bazirganekî fistiqan li Kobanê dibêje, berhema zêde ya fistiqan li Kobanê bûye sedema daketina zêde ya qîmeta wê. Li herêma Kobanê ji xwe re hesab bikin, di navbera 600 heta 610 hezar darên fistiqan hene. Her dareke fistiqan derdora 10 heta 50 kîlo fistiq berhem tîne. Li herêma Kobanî ya Rojavayê Kurdistanê mûsîma çinîna fistiqan dest pê kiriye. Bi gotina hemû cotkaran îsal darfistiqên Kobanî berhemekî zêde didin. Lê bi dilekî şikestî dibêjin li beramber jî nirx zêde daketine. Sala borî kîloya fistiqan bi sê çar dolaran bû. Lê îsal kîlo bi yek point pênc û du dolaran tê firotin. 200 dorî min î fistiqê sala çinî berê xwe ne berê xwe bû me kîlo bi sê dolar nîvan difirot. Îsal berê xwe ye û fistiq xweşik tê he bes se'r tune. Se'r îsal du dolar teban îcrama xwe ye. Seqevî xwe du dolar in îcrame dinêrê yanî yek û nîvê heta du diyan e. Ma em kê çi bikin em deyndar in mecbûr em difiroşin deynê xelkê me ne em kê mecbûr ser em misimê ser vê misimê deyn dikin. Em em deyn dikin dikin bir deyn xelkê bidine. Me kî derman deyn kirê Seyîd Elon mesela me gî ser wê Muslîmekî deyn kirê tişt. Bi nêrîna bazirganê fistiqan Elî Begê berhema zêde ya fistiqan li Kobanî bûye sedema daketina zêde ya nirxan jî. Me dest bi fistiqa ticaretê fistiqa kirî, em fistiqa dikirine. Destpêkê me pê kir ji du dolaran heta du dolar û ribekan. Ji di diya ribî kêm bû. Hesebî fistiq dinêre. Hîsal nisbê fistiq pir e. Întaca pir e. Meselen sal çûn yekî ku 200 darî xwe hebû, em bê tonek jê jê re kir. Hîsal çar ton jê re têne. Ji ber vî hawî jî sehrê fistiqan hîsal tişkî kêm e. Li herêma Kobanî di navbera 600 heta 610 hezar dar fistiq li ser rûberê 3500 hektar hatine çandin. Bi gotina cotkarekê her dar fistiqek li gorî temenê xwe di navbera deh heta 50 kîlo fistiq berhem dide.